Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu we selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja qiyametê. Hîjdehê meha Cemayûzil Axirê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu we selam Îro çendê Sibatê ye? Îro 12. Duwazdehê meha Sibatê ji sala 2020 a roja Çarşemê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê li camiyê em vê dersa he dixwînin ji Mala Muslim ê Mala Me'zo ji sûretê Îbrahîm ayeta şeşa Heta ayeta deha. Beriya wê jî ayeta beriya wê ya pênca digo Bismillahirrahmanirrahim ve leqed arsalna Musa bi ayatina. Muhaqeq me Musa digel ayetên xwe me şiyandin. Bal Firavun ve Me got çi? Me got en axric qewmeke minez-zulumati, qewmê xwe ji tarîtiya kufrê derxe îlen-nûrî bal ronayiya îmanê ba. Û me jê re got wezekkirhum ya Mûsa, bi bîra qewmê xwe bêne, bêne bîra we bi eyyamillahî bi wan ni'metê Xwedê. Ew ni'met û qenciyê ku Xuda li wan kirina bêne bîra we. Inne fî zalike, muheqeq di vana de li ayatin gelek ayet û delîl û nîşan hene, li kulli sebarin şekûr, çiqa êgo sebirkêş bê li ser taet û çiqa êgo şikir bikê. Ava êdî Mûsa jî yê vê emrê Rabbê xwe, fermana Rabbê xwe wêne ci. Ve iz qale Mûsa li qewmihi, Ya Muhammed bi bîr bêne. Wexta ku Mûsa ji qewmê xwe re got, Uzkurû nî'metallahî aleykum, Hey qewmê min, hey gelê min, wan nî'metê Xwedayê li ser xwe, li ser we, ew qenciyê ku Xweda li we kirina, wan nî'metê Xwedê Tealayê ku li we kirina, wan nî'meta, wan qenciya bêne bîra xwe. Yanî Xwedê Teala gelek nî'met li we kiribûn. Wan nî'meta bêne bîra xwe. Êdî niha wê yekê ji me re bêje. Ew nî'met çi ya? Ew qenciya ku Xwedê Teala li we kiribû û êdî hûn jî bêne bîra xwe ew çi ya? Ev a. Iz encakum min alî Fîr'ewne. Xwedê Teala win ji malbata Fîr'ewn yanî ji bin ê bindestê wî, eskerê wî û sultantiya wî û mezinatiya wî ku hûn kolê wî bûn û hûn jê re bindest bûn û zulm û zordarî û neheqî li we dikir. Win ji binê malbata zulma malbata Fîrewn xilas kirin. Malbata Fîrewn yanî eskerê wî, ordiya wî, qeweta wî. Hûn ji vêya xilas kirin. Vî Firewnî çi ji we dikir? Eskerê xwe, quweta xwe, yanî bi vênakê çi ezab dida we? Yesûmûnekum sû'el ezabî. Bi we didane tehmkirin pîsê ezab. Yanî ezabê pîs bi we didane tehmkirin. Û weyuzebbihûne ebnaakum û zarwê we, kurê we dikuştin, weyestehyûne nîsaakum û keçê we, pîrekê we sax dihiştin. Qey ev Firewn, Firewn di xew de xewnekê dibînê, Firewn xewnekê dibînê, govaya selteneta wî, îqtîdara wî, mezinatiya wî, Ava got ku ez îlahê we me, ez Rebbê we me, wê li ser destê zarokekî Îsraîlî, wê ji ser destê wî herê. Êdî xewna xwe ji kahina re dibêje, ji ê derdora xwe re, ji wan kahirê sarayê re dibêje. Ew jî dibê naxwe wela hal û mesele ev e. Dibê ku mana xewna te ev e, zarokekî Ben Îsraîlî ya yekî kur, Wê bi te re mucadele bike, saltanata te, îqtîdara te wê ji dest te derkeve. Ew jî radibê çi zaroka Benûsraîliya ku welidîn heger kurik bane dikuştin û keç bane sax diştin. Ev ya berdewam kir yanî wî wextî jî û heta zemanê Mûsa jî heta Mûsa mezin bû xort bû jî yanî di gelek dewra de di gelek zemana de zemanekî dûrdirêj Fîrewn ev ezabê henê ev îşkenca he li Îsraîliya dikir. Car carna wilo dikir. Wa fî zalîkum hey Îsraîlîno di vêya de yanî di vê xilaskirinê de vêya ku me we ji malbata Fîrewn me we xilas kir, me we ji vî ezabê Fîrewn me xilas kir, belaun min Rabbîkum azîmun di vir de nîmetek, îmtîhaneke mezin heye ji teref Rabbê we ve. Yanî ev nîmeta ku li we kirî, ev nîmeteke mezin e ji teref Rabbê we ve. Û ev ezabê ku Firewn dida we, ev jî îmtîhaneke mezin bû ji teref Rabbê we ve ji we re. Îmtîhaneke zeh mezin bû. Ha vêya bêne bîra we. Ya Mûsa vê bêne bîra we. Êdî Mûsa jî ji wan re got, Got ey qewmê min, bêne bîra xwe, wexta ku hûn di bin zulma Fîrewn de bûn. Fîrewn ev tanî serê we, Xwedê Teala hûn ji binê zulma wî xilas kirin. We bawer nedikir ku Fîrewn tiştek were serê wî, vaye Xwedê Teala ji pêr çavê we ve Fîrewn û ordiya wî di behrê de bin av kir û xeniqand. Aha. Ê bê bêne bîra xwe. Mana îdî bêne bîra xwe çi ya? Yani îdî îbadet ji Allah tenê re bikin. Û dîsa we îz teezzena rabbukum Rabbê we îlan kir da fêmkirin kî da zanîn Rabbê we da zanîn ev tişt. Le în şekertum Yanî wellahî heger ku hûn şikrê nîmeta min bikin, yanî hûn tewhîd, yekîtiya min tenê bidêrin û hûn taat û îbadet ji min tenê re bikin, yanî heqê îlehtiyê û heqê rebbîtiyê hûn bidine min tenê û hûn red û înkara van îlahê sixte û rebbê sixte hûn terka wa bikin, hûn dev ji wa berdin. Eva şikir ev e. Şikrê Xwedê çi ya? Ku hûn îbadet ji Allah bi tenê re bikin, tewhîd, yekîtiya Allah, taet ji wî tenê re bikin, wexta ku hûn şikir bikin li ezîdennekum muheqeq ez ê ji we re nîmetê xwe, qenciyê xwe ez ê li we zêde bikim. Û weleîn kefertum lê heger ku hûn kafir bibin, yanî hûn nîmetê min, Şikrê wan nekin, hûn nankoriya wan bikin, yanî hûn îmanê bi min tenê newênin, hûn kufrê bikin, îlehtiya min û rebbîtiya min hûn înkar bikin û hûn bêemriya min bikin, ez ê hingî we bidime ezabdan, ezabê min jî, înne ezabî leşedîdûn, muheqeq ezabê min jî zehf dijwar e. Yanî hûn şikrê min bikin, şikrê Xwedê çi ye? Got em rabin îbadet ji Allah tenê re bikin. Em bêjin la îlahe îllallah ji Allah pê ve ti îlah û mebûdê heq nînin. Yanî mebûd zehf in, mebûdê batil ê sixte îlah û Rebbê sixte zehf in, ê ku dawa îbadet dikin dibê werin ji me re îbadet bikin. Yanî mana werin ji me re îbadet bikin çi ya? Yanî em ê ji we re hinek qanûn û nîzam û sîstemna çêkin. Em ê tişna li we yasax bikin, tişna li we serbest bikin. Bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê em jî em ê qanûn û yasana derxin û divê ku hûn va qanûn û yasayê me hûn bi cih bênin. A êdî em vanê wila em hemû a red û înkar bikin û em îbadet ji Allah tenê re bikin. Wextê ku hûn vêya bikin Rebbê alemê dibê ez ê li we zêde bikim. Lê wextê ku hûn kefertum hûn kafirê bi min bin yanî hûn înkara Ta înkara îbadetkirina ji min tenê re hûn bikin, înkara îlehtî û Rabbîtiya min bikin, hûn bi min kafir bibin û hûn bêemriya min bikin hingî ez ê we bidime ezabdan û ezabê min jî zehf dijwar e. Wa qale Mûsa û Mûsa dîsa ji gelê xwe re ji qewmê xwe re got, În tekfurû entum we men fîl ardî cemî'en Hey gelê min, hey qewmê min, heger win û ên li ser wê erdê hemû jî hûn bibine kafir, yanî hûn înkara îlehtiya Allah bikin, hûn îbadet ji Allah tenê re hûn nekin, hûn hemû bibine kafir jî, fe innallahe legenîyyun hemîd, muheqeq Allah, Xuda, î zengînê ji mexlûqatê xwe, îhtîyaciya Xwedê. Bi îbadetê mexlûqatê wî nîna û ji xwe hemd û pesnê wî tê dayin. Yanî qey gava hûn îbadet ji Allah tenê re nekin, hûn bibine kafirê bi Allah. Ma qeydî wê zerarek li Xwedê bi na îhtîyaciya Xwedê Teala bi ti tiştî nîna. Elem ye'tikum nebe'ullezîne min qablikum Ma qey serpêhatiyê vanê beriya we, serpêhatiyê wana tişta ku me anîbû serê va qewmê berê, ma qey xebera wa ji we re nehatiya? Ma qey me qiseya va qewmê berê, hewadîsê wana, serpêhatiyê wana, mesela wa, ma qey me ji we re me negotiya? Ma hûn pê nehesiyana va qewmê berê? Elem ye'tikum, ma qey ji we re nehatiya? Ma qey hûn pê nehesana, ma me ji we re negotiya? Xebera vanê beriya we got kî ne? Qewm, qewmî Nûhin we Adin we Semûd, qewmê Nûh, qewmê Ad, yanî ê Hûd pêxember, qewmê Semûd ê Salih pêxember. Ê beriya we, qewmê Nûh, qewmê Ad, qewmê Semûd û hê gelekê din ê ku ji Allah pê ve kes nizanê. Serpêhatiyê wan a ma me ji we re negotin. Caethum, heva îda me ji we re bêjin. Caethum rusuluhum bilbeyinatî, Resûlê wan qewma digel delîl û û nîşanê eşkere hatine cem wan. Yanî her resûlek bi delîlên eşkere, bi ayet û nîşan û mucîzeyê eşkere hatine cem qewmê xwe. Ji bo yî ku baweriya wana çêbibe li ser rastiya vî pêxemberî. Lê belê va qewma çi kir? Fereddû eydiyehum fî efwahihim. Lê belê destê xwe dirêjî ber devê wan Resûla kirin. Erê. Na na. Me xelet got. Van pêxembera bi delîlê eşkere ji wan re hatin jî, lê belê qewmê wan çi kirin? Fereddû eydiyehum fî efwahihim, destê xwe kirine devê xwe de. Yanî golo gez bikin ji qehra. Hengî yanî ev qewm adiz bûn qeherî, ji teblîgata wa pêxembera adiz dibûn, êdî ji qehra go destê xwe gez bikin. Weqalû û van qewma Van qewmê beriya we gotin ji pêxemberê xwe re, Înna keferna, gotin em kafir in, yanî em red û înkar dikin bîma ursîltum bîhî, bi wê wehya ku hûn pê hatine şiyandin, bi wê pêxembertiya we. Yanî gotin em pêxembertiya we qebûl nakin, em red û înkar dikin. Înna keferna. Em kafir in. Yanî mana kafir yanî em red dikin, em înkar dikin. Ê ji xwe kafir ê ku red dike, ê ku înkar dike. Em kafirê bi çi ne? Bîma ursiltum bîhî, bi wî tişta ku hûn pê hatine şiyandin, ku hûn bê wela em pêxember in, em ji cem Xwedê hatine, werin îbadet ji Allah tenê re bikin, bibêjin la îlaha îllallah. Ha ku em vê la îlaha îllallah em qebûl nakin, em red dikin, em înkar dikin, em kafirê bi wê mesaja we ne. Înna keferna. Em kafir in. Em bûne kafir. Bi çi? Bîma ursiltum bîhî. Bi wî tişta ku hûn pê hatine şiyandin. Ji xwe kafir înkara çi dikin? Kafir yanî înkar dikin. Kafirê bi îlahtiya Allah in. Yanî îlahtiya Xwedê qebûl nakin. Nabê la îlahe îllallah. Êna xwe îlahtiya kê qebûl dikin? A ji xeyrê îmana xwe bi taxûtî tênin. Heçîka kafir in. Îmana xwe bi taxûtî tênin û kafirê bi îlahtiya Allah in. Em bawermend jî, em musliman jî, em jî kafirê bi taxûtî ne, yanî em taxûtî red û înkar dikin, em taxût nas nakin, yanî taxût îlahê sixte, Rebbê sixte, em jî wana red û înkar dikin û em îmanê bi Allah tênin. Weke di sûretê Beqera ayeta 256 an de dibê femen yekfur bit taxûtî Kesê ku bi taxût kafir bibe. Yanî taxût red bike, taxût înkar bike, taxût nas neke û ve yu'min billahî û îmanê bi Allah bêne feqed istemseke bil urwetil wusqa muheqeq wî şexsî xwe bi benê saxlem û asê û qulpa saxlem xwe girtiya go la infîsame leha go qutbûn jê re nîna. Yekî pirsa kiriye Seyda. Belê. Gotiya Selamun aleykum Seyda. Aleykum selam. Gotiya Nihat Hatiboğlu werê belediya Kerboran. Yanî di qarşilixa çi de be yanî ji bo çi hatibê em wê nizan Seyda. Lê ew tiştê ku pirê got tê dayîn ji Nihat Hatiboğlu re. Bê şayed dabane feqîra û tê hatibane we'z ji miletê me re kiribane belaş yanî. Vêga ku der? Kîjan erda Xwedê? Ji kîjan ebdê Xweda re çê bibê tiştê zanibûna xwe ez ê bêjim. Got bakine min. Got ji min re rê vekin, îmkanatê vekin ez ê çima her deverê. Lê belê Nabakinê ê weke min û te. Êdî ji bo wî çi nabakin divê ku em ji wan bipirsin. Ji bo wî çi nabakin em nizanim êdî wê derê. Yanî ê weke min û te rê ji wan re nîna nabekin û vay elhamdulillah em ê bi qasî zanebûna xwe em ê dibêjin. Ha êdî ew dera ku ê weke vana tênê de dibakine wan e wê bakine ê weke me ne nabakine me. Çima? Lewra ayetê Xuda bê sansur, sansursiz, bê embargo em dibêjin elhamdulillah. Ji Rabbê alemê pê ve em ji kesî natirsin. Bê Rabbê alemê Xuda û pêxember çi gotiye em jî wê em ê bibêjin. Em nikarin hinek ayeta hinek hedîsa me qes bikin. Em ê welamê vê ayetê bêjin Ev tehlûke tê de nîne. Em vê ayetê nabêjin tehlûke tê de heye. Wê ne li hesabê hineka werê. Hinekê pê re hessiz bibin. Hinekê pê adiz bibin. Em wê dirê nabêjin. Ê ji ber ku em ê hemû ayeta bêjin helbet wê hinekî dî pê re hessiz bibin. Ê ji ber ku wê pê re hessiz bibin tiştê ne li hesabê wan ê bêjin îdî nabakinê weke me. Erê. Wextê ku çêbê çima ez naçim? Ez ê bela jî ez ê herim. Erê elhamdulillah. Erê. Ava qewmê wa pêxembera ji pêxembera re ji pêxemberê xwe re gotin çi? Înna keferna. Em kafir in. Yanî em red dikin, înkar dikin bîma ursiltum bihî. We înna lefî şekkin, got em e di şek û gumanê de ne, mîmma ted'ûnena îleyhî, ji wî tiştê ku hûn dawa me bal ve dikin, murîbin, yanî em ketine şubhê de. Yanî ji vêya ku hûn dawa me bal ve dikin, yanî vê îbadetê Allah tenê ku hûn bê werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Yanî hemû pêxembera dawa qewmê xwe kirine ba La îlahe îllallah. Werin bêjin La îlahe îllallah ji Allah pê va. Ti îlahê heq, mebûdê heq, ku em qanûn û nîzama wî qebûl bikin û em jê re îtaet û teslîmiyetê bikin kes nîne. Yanî îlahê sixte zehf in, Rebbê sixte zehf in, em wana nas nakin ji Allah pê ve. A werin wê bêjin, êdî nedigotin. Wî çendê henê min li ser vê mesela kafirtiyê û taxûtîtiyê min hinek nivîs min weşandin. Di Facebookê de îdî geleka ez rexne kirim. Gotin motinê wilo zêde giran jî gotin. Çawa hal dibêjê? Yanî Misliman bawermend dibe ku kafirê bi taxûtî bibe. Yanî Mislimanê heqîqî bawermendê li cem Xuda heta ku bibe bawermend bibe muminekî li cem Xuda dibe ku ewil Bibe kafirê taxûtî yanî taxûtî înkar bike ya got çawa tu wilo dibêjî. Erê. Û ew kafirê got Xuda înkar dikin ew jî mu'minê bi taxûtê xwe ne. Ew jî dî îmanê bi taxûtê xwe têne. Erê. Lê belê wextê ku kafir hate gotin li ba me mislimana got ku filan kes kafir e yanî ew ê ku înkara Xwedê dike. Erê her çiqa em jî înkara taxûta dikin em êdî ne. Tê gotin ji me re kafir, tê gotin mu'min. Em îmanê bi Allah tênin. Em înkara taxûtî, kafirê taxûtî ne, înkara taxût dikin îdî îmanê bi Allah tênin. Îdî em bûne mu'min. Ewana jî îmanê bi taxûtê xwe tênin û kafirê bi Allah in îdî ji wan re tê gotin kafir. Gava me got kafir, kafirê bi Allah. Gava me got mu'min, mu'minê bi Xwedê. Evet. Qalet rusuluhum, Resûlê van qewma ji wan re got, Efillahî şekkun, ma qey di yekîtiya Xuda de qey şek û şibhe heye? Got ji Allah pê ve ti îlah nînin. Ew Allah got Fatîr semawatî wel erdî, got erd û asîman ji tunebûnê çêkirine. Yed'ûkum, Ew Allah dawa we dike bi bal taetê xwe ve bê werin îbadet ji min tenê re bikin, liyexfîre lekum min zunûbîkum, deqena gunhê we efû bikin. Lewra gava hûn misliman bûn, Îslam gunhê beriya xwe tevlî kufrê û şirkê hemû efû dike. Erê. Ve yuaxîrekum îlâ ecelin musemma û deqena we taxîr bike, ezab ser we de neşênê heta ecelekî bi navdayî yanî heta wextekî heta mirina we. Qalû va qewma ji pêxemberê xwe re gotin, În entum îllâ beşerun mîslûnâ Got hûn jî însan ne weke me ne, ji hûn jî ji vê pê ve ne ti tişt in. Yanî û ne pêxember in, got wî jî hinek mirov e, însanê weke me ne. Derdê we ev e, Turîdûne, hûn dixwazin, en tesuddûne, got hûn berê me vegerênin, emma ye'budû âbâûnâ, ji wa tiştê ku bav û kalê me ji wan re taat û îbadet dikin. Yanî qewmê wa ji pêxemberê xwe re gotin, got hûn ne pêxember in, hûn jî mirov ne, însan ne weke me nin, Ti ferqa me û we jev nîna, win ne pêxember in. Derdê we ev e ku win berê me bizîvirênin ji dînê bav û kala, ji wan îlah û taxûtê sixte ê ku bav û kalê me ji wan re îbadet dikin. Bê bav û kalê me îbadet ji kê re dikin, em jî em ê ji wan re dikin. Êwe hûn dixwazin hûn berê me ji dînê bav û kala vegerênin. Ê em jî dev ji dînê bav û kalê xwe naqirin. Fe'tûne bi sultanîn mubîn, Deka delîlne eşkere, mu'cîzene, ayetne eşkere şanî me bikin ku em bawer bikin ku hûn pêxember in. Îdî dewama ayetê îdî wê bibêjê heyra em jî însan ne Weke we ne, lê belê Xwedê Teala em kirine pêxember ferqa me we ev e, bê izna Xwedê em nikarin mucîza ji cem xwe ve bênin. Ev wextê ku Xwedê xwest em ê mucîza şanî we bikin, Xwedê nexwazê em nikarin bênin. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rabbê alemê ye.